Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu lime tequlune ma la tef'alun. Ey ew kesê îman înandî, çima ew gotina hûn dibêjî hûn pê naçin? Nebêje. Heger tu ne xwediyê soza xwe yî, tu ne xwediyê gotina xwe yî, pê neçe wî nebêje. Xwedê Teala ji me re dibêje birayê ezîz. Belku melûme hewe ye em genel de vê ayatê ser nimêje dixwînin jî. Sebbehe lillahi ma fis semawati ve ma fil ardi ve huvel azizul hakim. Ya eyyühellezine amenu lime tequlune ma la tef'alun. Ey ew ey kesê îman înandî. Nabêje ew ê muşrik. Nabêje minafiq. Bêje yê îman înandî. Bibe xwediyê soza xwe, bibe xwediyê gotina xwe birayê ezîz. Xwedê Teala dibêjitin ve ewfû bil ehdî innel ehde kane mes'ûlen. Bêjitin ew soza hewe dayî bînin cih çunku hîn mes'ûlê wa sozê xwe ne. Hîn mes'ûlê wa gotinê xwe ne. Xweda dibêje Celle Celaluhu. Eyni ayat İsra suresiyê de gotin. Ev ayata Kur'an e. Ne hikaye ne şawara dibêje birayên ezîz. Pêxember aleyhissalatu vesselam me got çi? Dibêjitin heger eleyê hewe de jî bitin, hewe soza xwe dayî bînin cih wê sozê birayê ezîz. Terka soza xwe nekin. Bibin xwediyê soza xwe. Çunku îro neûzû bîllah wer me hatiye em sozê didin, em gotinê dibêjin, em dawiyê divegerin. Eva he ne ehlaqê mislimanî ye. Wellehî memleketê mislimana de bawerî nemaye la. Bawerî nemînitin, tifaqî naçêbitin. Bawerî nebitin, huzûr naçêbitin. Bawerî nebitin, biratî naçêbitin. Bawerî nebitin, ev nimêja em dikî, dawa em dikî, ev ji bo çi ye birayê ezîz? Her tişt bawerî ye. Gerek baweriya me li hevdû bê. Îro baweriya min li te neye ez namîsa xwe bisipêre te. Îro baweriya min li te neye ez malê xwe bisipêre te. Ev çi mislimanetî ye em pê ketî birayê ezîz? Wellehî cana ez ez pirê cara dibêjim. Ez ji bo xwe dibêjim, bo birayê xwe yê mela dibêjim. Ez dibêjim bira yan em çi ji vî dînî nizanîn? Yan wellehî ev miletê he çi ji vî dînî nizanin, mela û şêx û alim jî tê de. Loma ev dînê em dixwînin çi di nîşanê me, em çi dikin? Hal û hereketê me, peyvên me, Quran û sinnet tersê yekin birayê ezîz. Pêxember aleyhissalatu vesselam Huzeyfe el-Yemanî û bavê xwe Huzeyl her du diçine digihên Pêxember aleyhissalatu vesselam. Rê de muşrik we zehf dikin. Dibêjînê kî ve herin? Welleh bawer ke hînê herin bigihên Muhammed aleyhissalatu vesselam hînê bêne şerê me muşrika bikin. Dibêjin werê ye. Heger ne ji bo şerê hewa bitin em çima biçî bigihên Muhammed aleyhissalatu vesselam. Dibêjin nexwe hînê sûzgê bidî me. Ev ê muşrik dibêjin vayê Misliman. Bêjin Huzeyfe el-Yemanî û bavê wî bêjin sûzê bidin me ez ê hewa berdim. Hîn herin bigihên Pêxember aleyhissalatu vesselam lê belê sûzê bidin hîn me re şerî nekin. Ê dibêje bila em sûzê din hewa em hewa re şer nakin. Me berde em herin bigihên Pêxember aleyhissalatu vesselam. Tên cem Pêxember aleyhissalatu vesselam. Herba Bedrê yê dest û pê bikitin. Herba Bedrê melûmê hewaya Misliman hindik in, kafir pir in. Pêxember aleyhissalatu vesselam îhtiyacîya wî li zalama heye, însana heye, şer bikitin. Çunku ceng e, cenga Misliman û kafira ye. Herb e. Huzeyfe û bavê xwe tê cem Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje em ji lê werin şerî. Lê belê pêşiya wê gotina Pêxember aleyhissalatu vesselam me soz daye muşrika em te re neyêne şerî nekî gelo. Pêxember dibe aleyhissalatu vesselam bêje nabit. Bêje çima ya Resulallah ne ew muşrik in. Ma qey soz me dayî û ew jî geçerge. Bêje wellehî hîn ne xwediyê soza xwe bî. Bêje bûje dawa hewa. Bêje vegerên. Vegerên Medînê hûn nayêne şerî nakin gel va muşrika. Birayên ezîz, tu sozê bidî kafirî jî tu mecbûrî xwediyê soza xwe bî. Çunku te sozek daye. Ev soza he te heger ser nesekinî elametê minafiqa ye birayê ezîz. Ser mewcûd in bidin.